سلاف و صد سلاف ji şervanê me îro ê got çemberê şer dene. Silav û sed silav ji boî milletê me yê welat Parêz. Silav û sed silav ji boî milletê me yê her çar parçeyê Kurdistanê. Bi taybet jî ji roşenbîra û ji nivîskara û lêstikvara re. Hevan nogerekê wî jî bi arkê xwe rabin. Wî jî dengê xwe bigihînin cîhanê ji bo xwedî derketina li Rojava. Bi taybet jî dengê me ji milletê me yê Bakur re. Milletê Bakur silav û rê ji boî we. Silav û rê ji boî malbatê me şehîda. Silav û rê ji boî kesê me yê welat Parêz. Hevan no çawa 2014 wan xwedî li Kobanê derketin rabûne Serbiya. Îro jî ji me tevatê xwestin gom rabin Serbiya. Dijî van êrişên dewleta Tirk li ser Rojava. Dijîn dewleta Tirk guharîkariya komên çete dike û êrîş li ser Rojava dike. Gerek temî em li Serbiya bin. Em Rojava bi tenê nehêlin. Rojava ya milletê Kurd hemîkiye. Bijî Rojava, bijî Kurd û Kurdistan. Silav ji we re. Silav ji her çar parçeyê Kurdistanê û bi taybetî li gelê me yê li Bakurê Kurdistanê. Bakurê Kurdistanê çanda Egîda ye, çanda Mazlûma ye, çanda Zîlana ye. Ticcar û ticcar Bakurê Kurdistanê bêdeng nemaye.